Merheba Hêvî can. Ez dibêjim parvekirin rêya herî baş a fêmkirinê ye. Bawer im wê parvekirin me bêtir nêzî hev bike û em ê bêtir hevûdû fam bikin. Ji bo vê jî dixwazim tiştê do hat serê me bi te re parve bikim. Ma çi hat serê me û çi nehat? Do tunebûna dayika min valahiyek mezin xiste nava malê. Delal, ji hatina xwe ya dibistanê ve bê hizûr e. Îşev raneketiye û nehiştiye em jî rakevin. Ji ber ku heta dayika min Dilşayê çîrokê jê re nebêje xewa wê nayê. Hîn neh salî ye, lê xwestekê wê yên jiyanê gelek mezin in. Dixwaze bibe hunermend. Ji ber vê jî ji dibistanê sar e. Li hinceta digere ku neçe dibistanê. Ha, yê ranezaye ne Delal tenê ye. Bavê min Şêxmû jî xew bi çawa nebû do bi şev. Bêyî diya min xew lê heram e. Sibê zû rabûye ku herê dikanê veke. Belê, û ez, Rûken. Tu dibînî. Ez jî bûme 22 salî. Niha li Zanîngeha Dîcleyê xwendekar im. Tu yê bêjî bi dilê min e, na. Di dil û hişê min de tiştên dinê hene. Dû re ez ê qala wan ji te re bikim. Niha min behsa çi dikir? Ha, xwişka min a mezin Dîlber. Ev jî xwişka min a mezin Dîlber e. Ji min bi sê salan mezintir e. Kevaniya mala me û şirîka bavê min a dikanê ye. Ez şirîkî dibêjim bi henekî ji ber ku gelek caran alîkariya bavê min dike li dikanê. Miroveke di hundirê xwe de girtiye, derdê xwe ji kesekî re venake. Aha, ev jî rewşa mala me birayê min Kendal e. Yê wî bibîne û nas neke wê bibêje qey jîr û zana di ser wî re tune ye. Ew jî lîseyê dixweyne qaşo. Belê Hêvî, tu jî dibînî ku malbat tenê ne di hundir de ye, bi derve jî girêdayî ye. Êvar baş Kurdistan, êvar baş jiyan. Em hatin bi holin eşq û hêviyan. Êvar baş dayik rojin zaro ciwan. Jiyan dest pê dike sevdika cîhan. Carna em şox û şengin li ser rûyê we em kenin. Carna nav nakokiyan lê bişerin car bixemin. Xweşik bûna dê honin li ser xaka evînê. Îşev mêvanê we ne. Dilîzên em jiyanê, dilîzên em jiyanê, dilîzên em jiyanê, dilîzên em jiyanê, dilîzên em jiyanê. Bavo ev kî ye? Kî kî ye keça min? Ev. Ev kî Roza ye? Ev kî ye? Bavo min berde ew diz e. Ma kesekî bi destê te girtiye qeşmer. Ma diz bê wê di malê de razî. Satorê bînin. Bisekine kuro. Lê diya te be. Bavo, ma ev lingiyê diya min e? Ma min lingê diya te dîtiye. Bavo binêre, gelek mezin in û dişminiyê zilaman. Gelek hêsan e bizanim kî. Ka ez betaniyê rakim ser. Ranek. Rake, rake. Ranek. Lê qatilek be. Bisekine kuro. Vekişin ez rabikim. Bavo, bisekine, em ben min û girê bidin. Em avê pêda kin? Na, na. Bavo, em betaniyê bavên ser. Ha, welle baş te got. Em betaniyê bavêjin ser, bila neqefile dizê feqîr. Ha, bavo, hele binêre. Ew ne kalê min be. Çawa dike xurrexur? Kuro kalê te kengê dikire xurrexur? Ka were, were em bi hev re bikişînin. Hadi. Ê wekişin heval, wekişin. Ji te re dibêjim were. Qehreman. Were. Were tu were. Bekir. Yek, du, tu. Kendal, ha Kendal, kuro dera be. Bavê te li benda te ye wê biçe halê. Sibê de telefon dike. Ez narim, narim, narim. Dîlber çima naçe? Ew ne karê min e, xewa min tê. Kurê min çima wisa dikî? Xwişka te nexweş e, ne wisa ba wê biçûya. Dera bê berxînî dera. Nexweş e çi ye? Nexweş e çi ye? Ne nexweş e, ne nexweş e. Sirf ji bo ez serê sibê zû rabim wisa dibêje. Ma qey ez bi wê nizanim ya? Kenda, kenda, kê de tê min ha? Çi lê xwe xatê dîsa? Kuro welleh zorim sirahiyek av ser te de bikim dera nebêje. Ka Dîlber xanim, çima naçe karê xwe? Ma ji dikayê ne berpirsiyar e. Wexta em tiştekî jê dixwazin pozê me re çavê me re dertîne ya. Kurê min tu ji bo xwişka xwe çawa dipeyivî wisa? Ne eyb e ji te re. Dîsa nebî ziman. Na, ne eyb e. Eyb ev e ku Dîlber xanim nexweş ketiye û sibê zû hûn min ji xew radikin ya. Temam temam bes e. Neçe Kendal efendî. Ez naxwazim tu herî. Ez ê herim û zêde nepeyivim. Here, ma min dest te girtiye. Kendal ez sibê de li we guhdar dikim lê tu şaş î. Yaw ez ne şaş im lê hûn tev bûne yek li hemberî min. Tiştek wisa tune ye Kendal. Dîlber nexweş e û ji te dixwaze îro tu herî ber dikanê wê bava here halê yan na kesî ji te re negot here. Erê kesî tiştek negotî. Ji xwe heta niha jî kesî ji min re tiştek negotiye. Kê ji te re çi gotiye? Ê way vegot. Tu ji bo rehetiya xwe ewqas nîqaşa derdixî. Ji bo saetek xewa xwe ewqas pey ji Dîlberê re dibêjî û keda wê ya bi sala vala derdixî. Her sibe radibe diçe ber dikanê. Rojek gazin kiriye? Ji te re peyvek kiriye? Na. Temam ya, temam, temam. Hele li teorîsyana me mêze kin. Min dibêjin qey ji xeynê wî kes bi kedê nizane. Hele min bixiste wan peyva çêtir bi ya ciwaknas xanim. Dîlber, keça min ka were taştê amade hinek tişta bixwe min madê te vebe. Temam dayê va ez têm. Dayê te pênûsa min a sor nedîtiye dol ser sehpê me bû ez digerim nabînim. Bawerim vê sibê destê Delal dabû. Ka bila ji bistanê were ez jê bipirsim. Dîlber, Rûken, ma ji we re jî bêjim. Haya we ji Kendal hebe. Birayê we emrê xwe yê ciwaniyê daye, xwîna wî dikele, dibe ku şaşiya jî bike. Lê meriv niha nikare ewqas zêde ser daye re. Pê re eleqeder bibin, pê re sohbet bikin. E keçê min. Tu rast dibêjî dayê. Her çendeke ji ber dersê xwe ez qet guh nadim wan. Ez ê jî îro pê de bere eleqeder bim. Delal jî van rojan mizgînziyan dike. Sar bûye ji dibistanê. Naxwaze here nizanim çima. Ez zanim derdê wî çi ye. Çi ye derdê wî? Erbane. Dayê, ez bawer im ez ketime tayê. Ez hemû çend qalin xwe bikim, qalin xwe bikim, xwêdan bidim, ez ê baş bibim. Ekê çem ka biçe li xwe ke. Çar ev jî sê. Ez çar dikana ji Emlakçî Nezîr û sê daîre jî ji Qasim Beg behra min bikevin ji dinya xira nabe. Hey! Çavê min ê ha! Yek, di du, sisê, çar. Cebar jî demaçeke çardehxwer bidane min xelata min bêxistene ber kêleka xwe de ji ber ku heqê min e. Her tim ez watê me cem hevdu û ji xwe re pere qazanc dikin. Destê min hingiv dibirê hingiv! Hehay! Roj baş beş. Roj baş şeş û ev jî sisê. Sê heb çay be. Çi? Na na çay. Sê heb çay. Sê heb çay. Ji bo vexwarinê? Na ji bo serşûştinê. Ya. Dayê te got derdê Delalê çi ye? Erbane. Erbane ya çi? Dixwaze biçe qursa erbanê. Hû ez dereng dimînim. Ji te re nûşîcan be. Oxir be keça. Dîlber! Zêde xwe newesîne ji xwe re razî îro. Ez wê mezê alîkariya dayê bikim. Ew çi hal e? Keça me ev çi hal e? Ez li qêrî binêrim. Noşîcan be Dîlber xanim. Waye ez diçim. Lê nebêje ku Kendal bi dilê xwe diçe ha. Ez hesabê vî ye ji te bipirsim. Xalat baba tu çi dikî? Kendal tu li ku derê ha? Belkî deh caran ez li malê geriyam. Tu çima telefona xwe digirî ha? Ê way ez hatim bawa her tişt xweş û baş bibe. Erê her tişt xweş û baş bibe çima ev televîzyon di nava sînyalên dewleta te de digevize ha? Çi? Ma sînyalên davêjin ser televîzyonê jî ez berpirsiyar im. Belê tu zû bihatana ev tişt nedibû. Ya ez xwe bidim ber sînyalan baw baw. Tev de sebeb tu yî. Nala halê malê Erzan jî qet nemaye. Hayda ma malê Erzan jî bixwariye qey. Hiş be. Ha Rebbî malê Erzan bixwe. Sînyal ma be. Û ez û sînyalên malê Erzan çi eleqa van bi hev re heye hûn fehm nekin. Ê xem nîne bawo tu jî buhayê bi Erzanê bistîne. Ya ma aqlê te li serê te ye Kendal ha. O qewet beşdere xalê Şêxmûs çawa yî baş î? Saxî baş im Xwedê te bihêle tu çawa yî baş î? Wela cansaxiya te spas kerem ke. Ho Kendal tu çi dikî birê min? Ya ma çi bikim Bedrî abê. Te qereqe jiyan. Dersexane, dibistan û niha jî dikan derket li serê me. Kendal kar vir xalê te yê cehbarê nehatiye. Min bihîst ku yê bihata. Weleha ya min jê tune. Lê belê çend roj berê di telefon re gotibû min bêriya we kiriye ez ê nêz de werim hîn nehatiye. Ya wê roja din em çayxaneya Beşîr bûn. Îca Beşîr qal dikir digot li min geriyaye û projeyekî mezin heye. Dibe ku em bi hev re kar bikin. Dayê telefon! Dayê! Alo! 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 Dayê! Dayê hele makîne bigire! Alo! A kalo! Hûn çawa ne? Têm destê we kalo. Na na bavê min dikanê ye. Erê kalo diya min va li vir e. Ê tamam kalo silava li pîra min jî bike. Ê tamam. Alo. Ha bavo, hûn çawa in? Xwedê ji we razî be, em jî baş in. Erê wele çiye dibistanê? Belê ew jî çiye? Vay demek iş mezin he. Ê em jî iş mezin bikin. Çi min fam nekir? Yaw ez tiştekî ji te bixwazim tê bikî. Ya ka bêje birê min çima nakim yaw? Heta bavê min neyê ez nikarim bi derekê de herim. Ji xwe Dîlber jî nexweş e îro nayê dikanê. Yanê mehkûm e dikanê me îro. Te got Dîlber nexweş e? Ya tev ji Dîlberê berde. Tu dikarî vê kuponê heta ku bavê min nehatiye razî nî. Dîlber nexweş e ha? Gelo ez herim di ber mala wan re derbas bim ez ê Dîlberê bibînim? Bedrî abê! Haştara haştara kupon. Haştara. Pere. Kupon nexweş e. Ya çi dibêjim? Dîlber nexweş e. Çi? Min got ev kupon belheq e. Ê te çûye maça heftemîn de wer der birê man. Ma qey qazanc dike birê min. Yaw berde birê min. Yaw tu maça wer der birê me ji ku derxist ji bo yew xwedê. Hadê heta ku bavê min nehatiye here razî ne. Temam temam meraq neke ez çawa ranazînim. Kendal te gava din got Dîlber nexweş e. Çi? İnşallah tiştekî giran tune ye. Yaw na lo hadê Bedrî abê. Tamam va ez derim tiştek dî hebe bêje. Ji bo xwedê here tune ye. Hadê. Dîlber razayî ye divê ez vê quponê jî razînim. Kendal çiqas ecîliyeta vê quponê heyî? Yaw Bedrî abê tu hîn li vir î? Di hadê maç dest pê dike wê. Tamam tamam va ez diçim. Çi firsendek mezin derketibû me ji bo em serekî lê bidin lo. Nebê. Dîsa çi diya me heye? Ê temam ez ê werim. Çawa hewce nake? Na ez zanim hûn li wê derê ne dilê min rehet e lê ez ê dîsa jî werim. Na bavo ez ê werim. Çi? Cebar jî hatiye? Ez îca teqesêm bavo. Na na hê ereba gund neqediya ez ê xwe bigihîjim. De anha bi xatirê te silav bêje ji pîraxanê re bi xatirê te. Dîlber, keça min ka ne were? Ha bêje dayê. Nexweşiya pîra te disa giran bûye. Divê ez biçim gund, tu jî biçe dibistanê delalê bigire. Ji bîr nekî. Çî pîra min heye? Ka nizanim ez ê biçim ez ê hîn bim. Tu bana ji rabike ji vir. Tamam tamam. Dev ji qehwê mehwê berde were karê min te heye. Ez têm têm. Min got Cebar ji bo çi tê Amedê? Ya bibûrêne av li ber qehwê pir xweş e min ji bîr kiriye. Ez anha têm. Keke Şêxmûs, qurtekê li avê bide tamayê xweştir dibe. Zanî keke Şêxmûs ez çi dibêjim? Min got Cebar ji bo çi tê Amedê lo? Ê welleh tişta ku ez zanim min bihîstî ji bo yê kar tê. Kar? Belê. Cebar û kar, hirç û govend. Ê welleh ez nizanim. Dibêjin wê werin Amedê cihekî kar vekin ew û hevalekî xwe ne. Ma bi Cebar re pere li çi digere ki bi hev re kar vekin? Ê belkî ji der ne peyda kiribê. Ma bi salana Stenbolê ji xwe re dixebitî. Li Stenbolê xebitiye ha? Belê. Du sal berê ji bo şîna bavê xwe hatibû û hat wê derê û du hepsî çêlekê diya xwe firot û lê xist çû Stenbolê, serda jî ew pere jî xwar. Hemû xebatê wî ew e. Kekê Şêxmûs welleh haya min ji vê tune bû. Digotin Stenbolê ji xwe re kar dike û karî wî jî gelek baş çûye. Niha jî tê Amedê cihekî kar veke ji xwe re. Beşir, ji min re çîroka nebêje, ji min re rastiyê bibêje. Cebar dîsa ji bo erdfirotinê nehatibe ha? Welleh, billeh, tilleh hay gumana min ji tiştekî tune. Beşîr, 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 ez te zanim tu ji min dizanibî. Kekê Şêxmûs zanî ez çi dibêjim? Binê va ji te re dibêjim Beşîr. Guhên te qul in û çanaxa te mezin e weke Reutersê û tu û tiştan nebihîsî. Ma mimkün e? Ji bîr nekî, bela ji dibistanê bûriye keçim. Bila çavê wî di bin nigê min keve. Tu xêrê ji xwe nebînî. Ew zikê tê wek ta hol biteqe înşallah. Te xêrekê wê tu çima disa qas nifrat? Topa Xwedê lê ke tu emir xurt bîyo. Hele bi sekna xaltiyekê wê tu van nifran kî dikî? Bila direksiyonê wî bişkê û wê çavê wî baloxê jê rabin. Ke wê qisra min nene re diçim bazarê divê ez xwe bigihîjînim. De bi xatirê we. Ma îro bazar tune bû? Wer hundir xaltiyekê wê. Kekê Şêxmûs zanî ez çi dibêjim? Binêr va ji te re dibêjim. Diya wî guneh e. Çend donim erdê wê heye, debara xwe li ser wê dike. Dîsa tiştekî neyne serê wî ya. Temam kekê Şêxmûs hate fêmkirin. Bi soz dema ku riya wî bi vir ket, ez ê bi guhê wî bigirim û firkekî bidimê rê û rast bêne cem te. Ez ê bi te bawer bikim Beşîr. Bawer bike, ma haşa ez ê viraş te re bikim kekê Şêxmûs. Ê pekî. Kekê Şêxmûs, tehma qehwa min çawa bû xweş bû? Tew ji xwe camêr bersiva min jî nade. O Bedo, tu bi xêr hatî? Xêr e, te zû zû riya xwe bi çayxana min netêxist. An Kemal û qehwe girtiye, tu riya xwe vedê têxê. Na, ez hatim beza hespa temaşe bikim. Neyse em dest ji wana berdin. Tu wê bêje Cebar wê kengî were. Bi rastî wê erdê xwe bifiroşe an na? Tê çi bixwe Bedo? Ez tiştekê venaxwim. Wê bifiroşe an nefiroşe? Ez çayîger im. Ma ez emlakçî me here ji wî pirse. Ê temam wê kengî were? Şemiya piştî çarşemê. He. Belê ka em li binêrin. Sînyal di kurek ketiye televîzyonê. Di dibistanê de çi gotibûn? Televîzyon wekî mirovan e. Berê ji paş te dest pê ke û veke. Erê. Aha binê kuçik çûye. Weyî me nerqoz neda. Wax wax. Ê ew kurd e lo bê narkoz jî îdare dike. Erê. Dûre jî rêviya hani qebloyan derxîne. A bi xwedê Sîrya di vir de ketiye hundir. Demek ciyekî vekirî dîtiye. Divê mirov Tu ciyekî Hustê wî di binê wî de bimîne. Înşallah tu xêrê jê nebînî. Di bin guhê kamyonê bixe ew serê wê gamêş bipelixe ez jê xelas bim. Çima çi bûye? Tu van nifral kî dikî? Ma wê çê be? Wê çavê te birjê. Çima çi bûye xaltiyekê wê? Bila rot balansê wî ji hev belawela bibe. Xwedênekî xaltiyekê wê. Îja rot û balansê wî ji hev belawela bibe wê çawa bijî? Na wela Xwedê bike. Înşallah, înşallah. Na na xaltiyekê wê xwedêneke. Li ser riya trênê mazot û benzîn û tûpê te bixede. Bi Xwedê xaltiyekê wê, min heyanî îro nifirê wisa giran nebihîstibûn. Te ji bo Xwedê bêje êdî, tu van nifrat kî dikî? Çûye bêyî min erebê guhertiye. Îja binêr çi reng ecibandiye. Tu dibê qey bexe. Çûye erebeyek kesk kiriye. Bibore xaltiya kevê hindik mabû min ji bîr bikira. Ger ez biçim delalê ji dibistanê bînim vat rûniştî. Tamam keça min. Xaltiya kevê tiştekî dixwaze? Ji te re çayekê bînim? Te got çay? Ka tu ji min re avê kelandî bîne bes e. Ez ê kapuçinoyê vexwim piçek sakîn bibim. Tu zanî keça min heta ku ez kapuçino venexwim heşê min nayê serê min. Tamam. Gaz û firên û şanzimanê te biteqe Qasimo. Tu li pira siratê werbî Qasimo. Zebaniyê deriyê cehnemê goştê te bixwe Qasimo. Hey wala kamil oğul be. Çawa diçe sinyal parêz. Bo tu wisa dibêjî ez çê nakim ha. Errik tew di xeyde jî camêr. Berhev bike bibe tamîrcî hadi. Aş te ez çê nakim û nabim tamîrcî jî. Tu sinyalê xwe ji hev çi dikin bikin îcar. Ez dest û xwe jî nadime. Merhaba Kendal. Kuro Kendal, miştera nego wî maçê nede wer der bireman. A çû sî milyon, Quran ji kîsê bavê te cû, çû, çû nema tê, tê. Çi? Te got çi, te got çi? Min tiştek negotê. Min kilam ji xwe re digot. Çû, çû nema tê, tê. Çi qas çû, ka wê bêje. Ê ba ez televîzyon dibim tamîrcî. Ka bisekine, bisekine. Tê bibî wê jî bifiroşî ne wisa ye? Xalê Şêxmûs wela te şaş fêm kir. Kendal tiştekî wisa nake, wê çawa bayîstî bilîze? Ji xwe bixwaze jî nizane bilîze. Wa tu şahîdiya wî dikî ha? Şahîdê rovî dûvê rovî. Bo te dilê min dişikînî ha. Ez ê niha serê te bişikînim bila bedo ji te bibe tamîrcî ha. Xalê Şêxmûs dayika min got ez her qalib deyn bide û binivîsîne. Tu dibê qey em bi qaliban deyn difiroşin. Here bêje deyn meyn nemaye tu dereng wayî hadê. Xalê Şêxmûs dayika min got. Ê here paşê were hadê. Na xalê Şêxmûs dayika min got eneka zû sabûnê bîne. Tamam here nîv saet tu şûnde were niha karê min heye. Xalê Şêxmûs dayika min di serşoyê de ye li benda sabûnê ye. Here ji diya xwe re bêje, bêje xalê Şêxmûs dikanê difiroşe bila deynê xwe zû bişîne tamam. Tamam. Xalê Şêxmûs cabarê wê kengî were? Bo ez televizyonê bibim tamîrcî. Xwedê ma gunehê min çi bû te ev her du dîn kirin para min. Kuro ez aciz kirim ha. Alo. Alo. Ya dengê te nayê. Kuro çavê min li ser we ya. Destê xwe nadin tiştekî. Wan qaliban bişo. Te re nabêjim. Oh! Aa hûn hatin? Erê em hatin. Ez êdî naçim dibistanê. Çima? La kelkelika min rûdine bi destê çepê dinivîse û timî destê wî ji destê min dike. Ji ber wî ez nikarim binivîsim. Ez êdî naçim dibistanê. Ez im hunermend. Çima destê wî rastî tune ye qey? Destê wî heye, ew çep e. Ê çima bi destê rastê nanivîse? Destê wî rastî bûye şişa tenûrê loma nanivîse. Delal, rab ser xwe dest û rûyê xwe bişo ji te re xwarinê amade bikim haydi. Çi? Destê wî bûye şişa tenûrê. Xatika ke bişter qehweyekî çê. Wax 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 destê wî bûye şişa tenûrê. Mala min bişewite wax wax wax. Şişa tenûrê çavê te re be Qasimo. Çay bîrim ji te re. Ji kerema xwe re du pakêt gofret û ava fêkiye. Biborî we çi xwestibû? Du pakêt gofret û ava fêkiye. Bila hênek be. Ferq nake. Dixwazî hênekî jî tartir jî bidim ha. Ferq nake. Du pakêt ji gofret. Ha rast e gofret. Gofretê hênik be yan jî sar be? Bila gofrete ney qaqaw be. Ferq nake. Ji kerema xwe re. Belê ser serê min re ser çavê min re tu derhal bidim. Kerem kir. Rica dikim. Nanim ji bo te. Na na ne hewce. Deynê min çi qas bû? Navê te çi bû? Here malê, xaltê tê. Kendal, carê du sal keçikê xelkê nenêre, eyb e ji te re. Binêr keça min. Xwendin tiştekî baş e. Mesela fen bilgisi, matematik, coğrafi bixwînî ne baş e? Te van dersa xwendiye? Na, min nexwendiye. Lê em dibêjin bila zarokê me ji dersa fenê dûr nemîne. Mesela keça min a Nergîs, min bi zora xwe ew da xwendin. Anha bûye muhendîs. Bi mala xwe û bi mêrê xwe bextewar e. Eger bûya Qasim bûya nedişand dibistanê. Wey Qasimo! Tu biçerî Qasimo! Bi Xwedê dîsa firiya. Xaltîka kevê çay, qehwe? Îcar em werin hesabê we. Bawo wele li dersexaneyê dereng dibînim te. Wele rast dibêje dereng e xalê Şêx. Here here em ê hesabê te bibînin tamam. Ya bawo ev keçik. Here malê here xewa te tê. Qewet be ji te re xalê Şêx Mûs. Tu terê ku derê Bedrî Beg? Tu jî terê dersxaneyê? Na ez ji wê biçûma. Ka bisekine bisekine ji malê kartol xwestibûn du kîlo. Dema tu derbas bûyî dayne malê tamam? Baş e. Çi Dîlber? Wele ev ji xêreke Xwedê ye. Ez ê xwe bi qurbana te bikim xalê Şêx Mûs. Çawa nabe? Di baş e xalê Şêx Mûs gotinek tî heye? Na na tamam. Dê qewet be ji te re xalê Şêx Mûs. Kartolê ku bedo bîne wê çi xêr di wan de hebin. Eynî wekî serê wî hişk in hişk. De bes e lê de ji bedo berde. Ka hele falan binêr. Ê ez ji ku dizanim fala qehweyê baş binêrim xatiye kevê. Bila xêra dê û bavê te be. Bila rehme li miriyê te be. Bila Xwedê te bigîne hezkiriyê te. Keçê de haydê lê. Ê temam temam. Ez ê lê binêrim. Lê belê tu jî wek car din neçi dîsa qala falê ji rûkênê re nekî ya temam. Ma ez kerim carek din ji rûkênê re bêjim. Ê delal bêje. Na na delal jî nabêje. Ê tamam tamam ez ê lê binêrim lê divê fîncan hinekî girtî bimîne ji bo ku her tişt zelal xuya bike. Keçê bila be. Tu hinek baldarî lê binêre dîsa bê xuyakirin. Bismillah. Rêyek û erebeyek. Û kafirbavek. Binêr binêr a li vî alî porê dirêj hene binêr. Û a li vê orteyê jî perene komkirî hene. Delal, qurbana te bim tu ji rûkêne re qala falê nekî tamam? Tamam. Afiyet be kerem ke. Ê tu ji ku dizanî? Lê nefirotibe, lê diya xwe razî nekiribe. Wê razî bike. Belkî niha razî kiribe jî. Ji xwe xwendina diya wê tune. Wê kaxizekî pê bide îmzekirin temam e. Çi cebab? Ya Bedo ji bo xwe de here qehwe Kemal û ji xwe re bi okê bileyze. Heke perê te tune bin ez ê bidime te. Ya em bêjin ev hat. Diya xwe xapand. Yanê razî kir. Û erd jî firot. Texrîben wê çiqas perî wî hebin? Ya wellahî ez nizanim lê erdê wa hemî avîne wê perekî baş jî bigire. Tu ji ku dizanî wê perekî baş bigire? Emlakçî Nezîr heye? Min ji wî pirsî ewî ji min re got. He he rast e erdê cebar avîne. Beşira bê cebar û kengî were? Ya Rabbî ya Sitar, kuro Bedo here qehwe îro maç heye. Ya ma tu min diqewirînî Beşîr. Ya haya Şêx Mizwan jî heye gelo? Haya wa jî heye heye, çawa tune? Tune ye. Heye heye, haya xalê Şêxmûs jî heye. Ji xwe Şêxmûs jî dixwaze ku Cebar kar bike. Ê, ev der jî wek çiyayekî ye lê. Ne xatiyekê wê mişterek wa. Me fîncan zû rakir her tişt zelal xuya nake. Çawa zelal xuya nake? Delala min, cana min, ka te pênûsa xwe çi kir? Dîlber, ka defterek nû bîne em dersa delal bixebitin rihetê. Hadê. Ka me re xêrhatinek dide ne wisa? Em dersa delal dixebitin. Ma ka te jî silavek neda ku em xêrhatinek bidin te? Wele tu rast dibêjî. Weke ku çiyayekî xuya dike lê ta bisekin ez binêrim belkî ez zelal bibînim. Deşteke mezin heye û rêyeke rast heye di ortê re derbas dibe. Diçe ber pişta çiyayekî bilind. Ez dibêjim çiyayê Qereçdaxê ye. Weke ku qesrek xuya dike. Huner huner. Tu dibêjî qey ji wan kevirê Qereçdaxê çêkirine. Di sêniyên mezin ên zîv de birincê Qereçdaxê heye û di tasê paqijî de jî dewê sar belav dikin. Huner. Gel tê destê te maç dike. Tu ji ser şîfaniyetê ava Qerecdaxê yanê Hemrewatê belav dikî. Tu dîsa dikevî ser wê rêya ku diçû ber pişta çiyê, li kêleka rê yek distirê. Ne. Dengî wisa xweş e, wisa xweş e, di destekî de ço, yekî de jî bilûr heye. Ne. Û çavê wî jî nabînin. Ê ji xwe ew dengbêj Eliyê Qerecdaxê ye. Lê esas ji tê balkêş ew e havîne re li wê erebeyê, erebeyek pişta çiyê sekiniye û rengê wê jî kesk e. Belqitiyê min e. Bila li wê bimîne, laşê wî jî teyr û tur bixwin. Lê esas ji tê balkêş hin kes derdora vê erebeyê tên û diçin. Bê ka çawa laşê wî kesî ji binê erebeyê derxin. Laşê wî ji derva ye û seriyekî wî yê mezin heye. Ew jî di binê tekerê de ye. Mala min e, mala min şewitî, stûna mala min şikest. Xix xix xix. Ka hij be belkî tiştek pê nehatibe. Lê ez bala xwe didimê hinek li jortir li dawiya wê çî konek heye û li ber derê kon derwêşek heye. Di destê wî de ji def heye. Beyt bi beyt disirê û tê weke kuşînê dike. Wey li min, wey li min, Qasim miriye, Qasim miriye. Him jî çû çû. Ew jî derwêşê xalê Çêço ye. Li ser Qasimê min şînê dike. Wey li min, wey li min, wey li min. Ey jî dixwazim, ey jî dixwazim. Çi qîza min, çi? Erbaneyek dixwazim, dixwazim weke xalê Çêço erbaneyê li wan çiyan bigerim. Wî, ma ew mêr e, ma keç dikare wisa li ser çiya bigere? Tu dibêjî nikarin ne? Na keça min ez dibêjim kare lê ez qurbana te bim. Tu wî gayê li bin wê erebe xelas. Tamam dibe, dibe yek jî tiştekî din tê êşê min. Çi ye xêr e? Neyse neyse tiştek tune ye. Cebar ji xwe hevalê min ê 20 salan e. Yaw ji bo Xwedê Bedo erê ma karê te tune ye? Dev ji Bedo medo berde lo kar û barê min heye ez dereng dimînim. Başkanê Esnaflar Odasî li benda min e. Ez bêjim bi kurt û kurmancî, Cebar tê û berîka wî tije pere ye. Dixwaze ji xwe re cihekî kar vekir, şirîkekî digerê. Ez jî fikirîm, min got hebê nebê ancak Qasim Beg karibe pê re şirîkatiyê bikê. Çima qey kes naxwaze pê re kar bike? Ne mirovekî saxlem e qey? Çawa na saxlem e? Welleh mêr di ser wî re tune ye. Yaw ji boy Xwedê Bedo tu xwe navêje nav her peyvê çênabê. Mirovekî pir saxlem e û her kes dixwaze ku pê re kar bike. Lê ew kesekî neecbînî. Li yekî weke te digerê. Dilê min xwest min ji te re got. Ha heke ku tu bêjê na, gelek kes dixwazin pê re kar bikin. Çima ma çi kar e? Ê wellahî ez nizanim proje pir mezin e ji bo Amedê bibêjim. Ha ê baş e dibe. Wele Beşîr tu dizanî lê heta ku ez çem nebînim zenda hilnadim. Bila bi xêr hela were rûnê em biaxifin niha bi xatirê te. Qasim deka te wek jî vexwara paşê te re me. Maliya va wek min vexwaribe. Ya Qasim ew ereba te jî pir xweşik e gelekî ser xêrê bê. Sax bî gelek spas. De bi xatirê te. Hadi ser çava xêr û silamet. Dêmay Cebar tê he? Hûn ji min vedişêrin lê ev hevalê min ê herî qiral e. Ya Rabbî ya Sittar. Derwêş Çeço dev ji erbaneyê berda û xwe di ber kon de berda jêr. Hat ber erebeyê sekinî destê xwe da qirka kesê di binê erebê de. Dît ku way damar davêje. Got malxirab no, malxerab no, vay meyrik dijî! Ji ê derdora xwe re got, ka vekişin, ka vekişin! Û erbaneyê bilind kir hewa. Got ya Rebî, ya Rebî! Ji ê derdora xwe re got erebê di paş de tev din. Ez binêrîgê te maçî bikim. Xelas bû an na? Erê erê xatiya ke wî xelas kir. Oxx! Sos, ez ê erbaneyek bistirim ji keça xwe re û bi têra xwe karê her derê çiya bigerê. Bî ji xatiya kevê. Ez ê bim derwêş. Şû de min ne hewce ku ez hem dibistanê neyse. Kewer bam kewer. Hewce nake erbaneyek tu ku dibêjî talê derkeve. Rûken, tu çima wisa dibêjî? Ê xaltiya kevê te li ser falê ji tirsa min re xalê Qasim soza erbanê da delal. Xwezî ne li ser falê ji bo çanda me te soz da. Na, bi Xwedê na. Ha ji bo falê ha ji bo tiştekî din. Min carekî soz da ez ê bistirim ji keça xwe re. Xaltiya kevê ez gelek westiya me. Ez herim kincê xwe bigerînim ez ê bêm. Tu li karê xwe binêr keça min. Ji xwe ez jî an herim li min dereng e. Hatiye gel tê çay vexwî. Bes e lê ka bisekine. Dîlber, me do perde kirîbû. A we kirîn ser xêrê bê. Hadê em herin lê binêrin. Na hatiye ke ez nikarim werim bû dereng anha bavê min. Keçê tu ji nav lê du deqe hat. Delal, tu dersa xwe çêke ez ê anha bêm tamam. Eger ku ez dereng mam bêje rûken bira xwarina êvarî çêke tamam. Ez ê anha bêm. Kuro dev ji wê maçê berda ji te re dibêjim. Were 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 rûnê. Em ê niha xwarinê bixwin. Rûken. A bavo. Dilber li ku ye? Dilber çûye mala xaltiya kevê wê bê. Saet bûye çend êvar e. Xema kesî nîne ku êvar e û ez tême malê. Nizanim ku ez çi yê vê malê me. Tişkîna wê bavo xwe aciz neke. Wê niha bê kes ne zarok e me. Belê kes ne zarok e. Ez jî ne zarok im ku her kes min bixapîne weke zarokan. Kendal, here mala xaltiya kevê gazî Dîlber bike. Bêje bavo gazî te dike bira bê malê. Hûn gazî Dîlberê dikin çima kes gazî Dilşa xanimê nake? Çima haya kesî jê tune ha? Di vê malê de her kes bi serê xwe kar dike ez nizanim ku. Ê bavo belkî tiştek acîl derketibe. Belkî cîran nexweş in çûye serdana wan. Bavo ji 100% tu bawer bike. Niha jinên taxê tev kom kirine ketiya pêşê wan û çûne çalakiyê. Çi? Çalakî? Çalakiya çi kuro? Ez çi zanim çalakiya çi? Texmîna min ser çalakiya Rûken xanimê ne çi ye? Rûken keça min. Ha bavo. Çalakiyek hebû îro? Çalakiya çi? Tu çalakî malakî tune bû îro bavo. Tenê li dibistana me protestoyek hebû. Çawa protesto? Hela li bextê min binêrin ha. Tenê çalakiya dibistanê ji me kêm bû. Gelo dibe ku diya te ji bigirim min çav? Na bavo dibe ma. Nabe nase? Na na. Dibe bawo dibe. Heke yek kesik hatine binçavkirin. Tu bawer bikî ew jî diya min e. Ma tu diya min nas nakî. Ya Rebbî ez niha çi bikim? Her car ku diçim qereqol li wir tonek heqaret dibîsim. Niha ez ê çawa herim? Gelo mafê te ji bo van tiştan heye Dilşa xanim? Ox! Xwezî îşev bigirtana û me jî bi têra dilê xwe maça Real Madrid temaşe bikirana. Bavo tu meraq neke. Çalakiya zanîngehê li ku, dayika min li ku. Dibe ku dayika min beşdarî çalakiya xwendevanan bibe. Nabe ne wisa? Na na dibe ma. Dibe bavo dibe. Tu li Rûkeyê nenêre. Ma ew ne welatparêz e. Beşdarî her çalakî jî dibe. Ji xwe tu dizanî ew çalakolîk e. Temam kuro dev jê berde. Here, here gazî Dîlberek bike. Belkî haya wê ji diya te jî hebe. Hadi. Kendal, de here. Ya ma bi serê min ketiye. Ka Dîlber xanim nexweş bû. Çûye li perde binêre. Tu dibêjî qey ew bizewce ha. Hiş be kuro de here. Zêde dirêj neke. Baba. Ha keça min. Tu zanî xaltikeke min ji min re erbane bîstine. Erbane çi keça min? Erbane wekî erbana xalê Çeço. La hewla wela ji xwe erbane ji me kêm bû. Dibe ku tu herî qursa erbaneyê jî. Ez dikarim herim. Temam tu dikarî herî lê ka ji diya xwe jî bipirse ka diya te çi dibêje keça min. Rûken jî dikare min bibe. Dilber, ka dayê li ku ye? Hûn nizanin, dayê çûye gund. Gund, xêr e? Kalo telefon kir got nexweşiya pîrê hinekî giran bûye, dayê jî çû. Te got nexweşiya pîrê giran bûye? Nizanim, kalo got ne ew qasî giran e lê dibe ku. Gelo haya Cabar jî heye? Wele îro du rojan telefona xalê min girtiye. Telefona wî girtiye? Erê. Demek ev tişt rast e. Çi rast e baba? Dev jê berde tiştek tune. Xalên tê Amedê. Kê got? Bedo û Beşîr wan digotin. Dibêjin projeyek wî jî mezin heye. Tamam dev jê berde. Hela Beşîr û Bedo bi tengala xalo ketin, teqez hatina wî Amedê ne beleheq. Rast e. Xalê min beleheq nayê. Ji bo yê kar tê kar. Erê, tu jî wek wî xwediyê karê mezin î, yan jî projeyên mezin. Ji wê bonê jî tu bi hatina xalo kêfî ne wisa? Ya bi serê te ketiye. Kar aşk min. Ya me ana tiştek gotiye jê re baw baw. Ew bela xwe bi min dide. Na, te tiştek negotiye. Ji xwe heta niha te tişt tiştek negotiye. Telefona gund jî girtiye. Qut bûye. Erê. Gelo diya çima nehatiye? İnşallah tiştekî xerab tune ye. Na kalo jî di xewê de ye. Neyse em xwarina xwe bixwin. Wê bibe sibe ka em ê bibînin çi dibe. Ev kî razaye? Ev kî ye? Bawo min berde ew diz e. Ma kesekî bi destê te girtiye qeşmer. Ma diz bê wê di malê de razê. Satorê bînin. Bisekine kuro, kine kuro. Lê diya te be. Bavo, ma ev lingiyê diya min e? Ma min lingê diya te dîtiye. Bavo binêre, gelek mezin in û dişminiyê zilaman. Gelek hêsan e bizanim kî ye, bizanim kî ye. Danî rake ser. Ranek. Rake, rake. Ranek. Lê qatilek be. Bisekine kuro. Vekişin ez rabikim. Bavo, bisekine, em ben min wî girê bidin. Em avê pêda kin? Na, na. Bavo, em betaniyê bavên ser. Ha, welle baş te got. Em betaniyê bavêjin ser, bila neqefile dizê feqîr. Ha, bavo, hele binêre. Ew ne kalê min be. Çawa dike xurrexur. Kuro kalê te kengê dikire xurrexur. Ka were, were em bi hev re bikişînin. Hadi. Wekişin heval, wekişin. Ji te re dibêjim, were. Qehreman. Were. Were tu were. Bikir kuro. Yek, du, du. Dayê. Dilşa. Xêr e sibe zû hûn tevî ser serê Cebar çi dikin? Cebar? Alo Cebar. Xalê min Cebar hatiye. Xêr hatî. Xalê min Cebar. Bravo Kendal bu ya qasê kerekî ya.